Şandeyeke Şîrketa Petrolê ya Sûriyeyê û Şîrketa HKN Energy ya Amerîkî ji bo gera li hejmareke tesîsên petrolê yên li herêma Rimêlanê Gihîşte Qamişloyê û peymaneke ji bo 25 salan imze kire. Şandeyeke bi serokatiya serokê Şîrketa Petrolê ya Sûriyeyê Yusuf Qebelawî û serokê rêveber ê Şîrketa HKN Energyê Gihîşte Qamişloyê. Şande bi armanca dîtina çawaniya meşandina xebatê li hejmareke deverên petrolê û gazê li Rimêlanê çavdêriya yekemîn a hilberandina petrolê û tesîsên gazê kire. Piştî wê civîna çapemeniyê li darxist. Serokê rêveber ê Şîrketa Petrolê Yusuf Qebelawî got peyman navbera wan û Şîrketa HKN dê 25 salan dirêj bike. Ev peyman dê li ser sê pêvajoyan têkeve meriyetê. Qelebawî anî ziman ku armanca wan ew e ku biriya vê peymanê zevî bîr û tesîsên petrolê yên Rimêlanê nû bikin û petrolê zêde bikin. Her wiha pirsgirêkên enerjiyê çareser bikin. Serokê rêveber ê Şîrketa HKN Energyê Mark Lawrence jî got bi vê peymanê re dê qada enerjiyê ya Sûriyeyê pêş bikeve.